Spas bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Saxlemiyê û dezgehên êmnahiyê û polîsa bo pêgîrîkirina welatiya bi rênimayiyên saxlemiyê li beramber vê nexweşiya vayrûsî. Bo xwe parastinê bi kêmasî her du demjimêra carekê destên xwe bi avê û sabînê bo demê 20 heta sih çirkeya bişo. Ya ji hemiyê giringtir heş xwe û malbata xwe û dan emrên xwe û biçîkên xwe û yên welatiyên dî bikin û di mal ve bimînin û her sax û selamet bin û bimînin di nav xweşiya de. مەعلومە لای جەنابتان ئەمڕۆ جیهان گیرۆدەی بەڵایەک و ئافاتێکە کە بە ڕاستی نە گەورە دەناسێ نە بچووک دەناسێ، نە ڕەگەز دەناسێ نە ئایین دەناسێ. بۆیە باشترین چەکێ کە ڕێکخراوی تەندروستی جیهانی بە دەسێوەیەتی و داوا ئەکا پێی بجەنگین، خۆپاراستن و مانەوەیە لە ماڵەکان و پاک و خاوێن ڕاگرتنی دەست و پل و دەم و چاومانە. ئێمە دەبێت هاوکاری کەسوکاری خۆمان بین، ئەوەنە بیری کەسەکانت بکە کە تووشی ئازاریان نەکەی نەچی بۆ لایان، ئەوەنە یارمەتی حکومەتەکەت بدە کە دەستی بتوانی بگریت ئەویش بۆی بتوانێت لە کۆتاییدا زاڵ بێ بەسەر ئەم هەموو تەنگ و چەڵەمەیە لە بارودۆخی جیاوازدا. هەمووان دەبێت دەست لە ناو دەستی یەک بین، بە هەژار، بە دەوڵەمەند، بە دەسەڵات، بە فەرمانڕەوا، بە فەرمانپێکراو. بۆیە داوا لە جەنابتان دەکەم بە ڕاستی هەموو کەسێ دەبێت لە ئاستی بەرپرسیارێتی بێت بۆ ئەوی کە مەبە هۆکار بۆ ئەوی بەلای کەمەوە کەسی کە تووش نەکەی. Ji bo parastin ji vî vayrûsê kujeyeke vê hatiye nav miletê me de pêdivî em hemî pêgiriyê bi rênimayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikeyn. Her wisa her du wezareta, Wezareta Navxwe û Wezareta Tendirûstî ji bo xwe parastinê divê ser me hemiya pêdivî ye em malê xwe bîn da ku xwe biparêzîn, xêzana xwe biparêzîn û miletê xwe jî biparêzîn. Ji ber hindê em wek hunermend em hemî pêgirîn, hemî rênimayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê îşela ev barudoxe di ser miletê me de bi silametî borî û hemî kes sax û silamet bin.